Bethahama cida çixarê hino hino em ji îdeolojiya dê xwe dûr bikevin. Bo qada rojbîra bidayê dal. Li Dêrikê mamosta Abdulbaqî Yûsif. Ne yek, em karekî dikin, em hemî bi hev re dirajin nîv kêloyê an. Rewşenbîr gelek çavkanî bê siyate. Zimanê Kurdî em va lehçe. Komîteya Amadekar ya Yazdemîn Mihrecana Rojavaya Çand û Hunerê. Mihrecana me ya vê salê ya yazdemîn e. Wê di pêvajoya 11 rojan de dere berdewam bike. Di mihrecana vê salê de bernameyekî dewlemend ê gotûbêj û guftugoyan heye. Panelê me derbarê mijarên rewşenbîrî, mijarên ramyarî, mijarên siyasî. Em di panelekê de rewşa yekîtiyên rewşenbîran gotûbêj dikin. Panelekê de em rewşa mijara yekîtiya yekrêziya Kurdî siyasetmedarên ji partiya wê beşdar bibin. Em hinek mijarên civakî gotûbêj dikin. Her wiha mijarên wêjeyî wek mijara çîrokê, mijara helbestê bi panêlan em gotûbêj dikin. Bi giştî em deh panêlan li dar dixin. Di nav re her roj xwendina helbestan û xwendina çîrokan bi zimanê kurdî û erebî heye. Pêşandanên şanoyê, pêşandanên sînemayê û muzîk jî hene. Ji ber ku ji ber rewş hinek de derfetan, derfet me yanî kesê ku dengê me û têkiliya me gihaye wan ên ku piranî ê ku li kantona Cizîrê dijîn ku çûn û hatina wa hêsan bê karibin werin navenda Hererekê li Qamişlo me dengê xwe gihande wan, me têkilî bi wan re kir, me wan vexwenda vê pêşe mehrecanê. Belê hatî bîra min biçim warê Gulperî. Belê hatî bîra min biçim warê Gulperî. Awireke vê şevê li ser dilê min rûniştiye. Hinek bêdengî gelek tenêtî. Ez hej te dikim ta kurahiya hestan. Ta giyan di rayan de hebe. Cem ku hinav Hewlêr û Kobanî ye. Serbilind e. Nayê bîranîn ku demek yan jî rojeke xweş û aram di ser re derbas bûbû. Ez birçî me lê ne bê rûmet im. Dibêjin carekê li beriya Mêrdînê zilamekî serçav bi xurî. Nizana wî kî ye. Abdalayê Alanê ez nizanim. Deh salî bû dema ku rojekê ji tirsa derengmayînê re çenteyê xwe bi lez avêt û pişta xwe. Destpêkê gelek spas ji bo bûyer FM rastî jî keda we kedekê pêroz e û em vê festîvalê bi taybet bo we em pêroz dikin û we di hemû festîvala de heman heman hûn amade bûn spasiya dikim. Piranî festîvalên ku heye ez tê de beşdar bûme rastî jî. Piranî berhemê min ên belgefilma hebûn, ên muzîkê hebû, ên helbestê hebûn û hem jî di alî organîzekirina festîvalan ez cihê xwe tê de girtî hem jî komîte amadekar da. Rastî jî piranî festîvalê me cûr cudayê cudayê hevdu bûn. Him di alî tevlebûnê de, him di alî rewşenbîra de, him kesên ku serbixwe tevlî dibûn, lê rastî jî rengekî pir cuda didan. Ê ku bi dengê xwe tevlî dibû, ê ku bi nivîsê xwe tevlî dibû, ê ku bi tîpên xwe tevlî dibûn û beşdarên ku dihatin, ê ku guhdarî dikirin rastî jî rengekî pir cuda dida. Armanc jê parastina çand e, parastina hunerê ye, parastina muzîkê ye û parastina ziman û wêjaya kurdî ye. Ku em rengekî netewayî, rengekî Kurdistanî bidinê ku her kesî hembêz bike. Di vê festîvalê de her kes tê de beşdar e. Her kes bi dengê xwe û bi rengê xwe tê de beşdar e. Yanî em wek gulîstanekî ye, hemû gul tê de amade ne, spî ne, sor in, zer in, reş in, hemû rengan tê de yanî wek dibêjin bi hesiya xwe tê de dibînin. Û kesên ku ji bo wan daxwaz hatine xwestin, ez jî bangeşe ji bo wan hatine kirin, negotine na, tevlebûna xwe diyar kirine û wekî din jî ew ê hîç sal wê deh roja berxwe bide. Di van deh rojina de panêl in, çîrok in, xwendina helbestê ye, muzîk e, ez bawerim di şêwekariyê heye, şano heye, wê bi rengekî pir xweş derbas bibe.